Lolo berxem qurba çûyî ça te got ahê Lê xatirê te ye. Lolo delalê dilêm qurba çûyî ça te got ahê Lê xatirê te ye. Wezê navê xwe delalê dilê xwe askin ser bayraqa nekê kesko Lê sor û zerê Ezê navê xwe delalê dilê xwe askin ser bayraqa nekê kesko Lê sor û zerê Lola delalê dilê qurban go wezê bidê Lê destê te ye. Lola sebra dilê qurban go wezê bidê Lê destê te ye. Gava te beriya taşeyê qendilê te rûniştî nava heval û girê xwe yê tê veke pêda bike. Wax lê mitaleyê wax. Ax lolo berxêm qurba gava tê rûniştî nava heval û girê xwe yê wax. Tê veke pêda bike. Lê mitaleyê wax. Lola sebra dilêm qurba gavaş te re goviya çetiye vê navê dayika min û lê cotka wê ye. Lola delalê dilêm qurba gavaş te re gotin viya çetiye vê navê dayika min û ax lê cotka wê ye. Lala sebra dilêm qurba tê dayika xwe ji bîr neke lê di bîra te da vê ax. Ax li me li me li me li min lê derd giran e ax. Ax li me li me li me ax. Lê derd giran e ax. Lolo berxêm qurban bi go vezê berê xwe dim çiyayê xeftanê ax. Ji xwe re herêm lol wê derê ax. Wezê ji hesreta dilê xwe re bala lo xwe didimê. Ez endê çayê xeftanê di serî da zarê dibênî da lê avî sarê. Lala sebra dilê qurban got çayê xeftanê di serî da zarê dibênî da lê avî sarê. Me got zakîja malî xirabî çi keç û xortê Kurdistanê kirin, got çiyayê Kurdistanê ji we re bibe lê cî warê. Lala berxêm qurban got çiyayê Kurdistanê ji berxêm nû heval û hogirê wî re bige lê cî warê. Ax ez nemînim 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 ax. Nemîne pey keç û xortê Kurdistanê re lê we zemînê. Di notê de min partiyê nas kir. Min zanibû partîka me heye. Di wê demê de diya min diçû nav partiyê dihat. Wê çaxê zemanê HP'ê de bû her kes newrû biçiya. Diya min çû dihat, diya min pir fedekariyê ji vê partiyê re kir. Heta diya min Axîn û Nelîne diya min jî mezin bû. Diya min ji ber îskenca sê neqla di binê îskencê de fercê li diya min xist. Diya min ferc bû. Wê çaxê ez nû zewicî bûm. Tabî ki wê çax ku digotin wela jin gere di hundir de be û gere dernekeve û gerek xwe nas neke û micadelê nas bike jî ku em çiqa aîleyê yurtsever ve jî micadelê nas bike bira di hundir de be, hundir de nas bike, nava çar dîwar de nas bike. Piştî girtina ewka xwe diyam sê salan erdê li ber min ma. Birê min di hefsê de bû. Min 14 deh salan min diya xwe bûka xwe min hêrt. Ji bona ku ji bo xatirê ku siyasetê de bû birê min, ji bo xatirê ku vê micadeleyê dimeşand. Ji bo xatirê dike ez pir pê min gurûr dikir, min pir ez pê serbilind bûm. Min jî xizmeta diya xwe dikir. Bi diya xwe mabûm. Piştî wî zarokên min du heb çêbûn, min di nava hereketê de cî girt. Nav micadelê de min cî girt, min got îca ez ê da cî bigirim. Heta sax bim jî ez ê da bigirim. Min da cî girt, we çaxê layê min ku li derve bû, min ser ser layê xwe çêkir, layê min hê tune bû. Hê tune bû, biçûkê du heb biraya ye. Heyata min bi vî şeklî dewam kir heta ana. Evî layê min jî xwedî da heşê edarê ez çûm mitîngê, ji mitîngê hatim êvarê got ana got cilê xwe şixwe nekem fotraf te bikişînim. Me fotrafkê kişand, bi hev re me fotraf kişand got ana ez sê roj berê ji me got tu ez diçim. Min nizanibû ku ew ê here. Got ana got ez ê destê te maç kim, ez ê xatir ji te bixwazim ez ê herim. Ez giriyam, min got ti dayikekê kurê xwe neşandiye mirinê ez jî te naşînim, tu naçî. Got bi Xwedê tu ji ma vê here jî ez ê herim û tu vê neçe jî ez ê herim. Ha ez ku tu vê neçe jî ez herim ez ê li derva herim înternetê ya ez herim ber hevalkê ez cîkê ez ê li wê lêxim herim tê li soqaqa li pey min perîşan bibî got ez wê naxwazim ana. Anî me ja şîmî çêkiribû me wî bi rêke dehê şevê de ji malê derket xatir ji me xwest. Li ser wî jî min wê çûndina wî jî min kilam kî min got min hê hindir dabû min got ew hevalê xwe wan bûn. Min ji wan re got hevalê jê re got ka tu jî hefkê ji dayê re bêje. Dayê ew qas ser te dibêje got tu jê re bêje got ez wî cesaretê nabînim di xwe de. Got wê kilama ku te digot lê nidayê bes ez me çim şoreşê got wiya bêje got ez nikarim. Yanî cesaret nekir. Min got ev Mistefa vî tornê min wê çaxê bebik bû. Me ji xestanê çar rojî bû êna. Da ser destê xwe min dî got êviya mezin bibe êviya bibe mêr. Min got wela ê mezin bibe ê bibe mêr çima nabe? Got wela ez bawer nakim pir biçûk e ew ê çawa be? Wî maç kir. Ana vî vî ewka wî li ba me heye CDya vî me kişandiye ewka ew jî li ber me ye me pirî got got ez giriyam ew jî rabû da milê xwe derket me wa daye ser wî zaten şikendire me daye ser me gerandiye. Helbet bi dayika pir zor e vî tiştî. Yanî em bêjin ti dayikekî nikare wisa jî bike. Me wisa jî kir. Ji min re got ku tu wisa bikî ku ez ê soz dim te ku ez ê xwe ji te qet qut nekim. Hema xwe ji min qut kir yanî. Derfetê wan tune bû, çi tune bû. Du sal berê carkê telefon kir, Şengalê telefonî min kir. Wî ji min got yê negrî, min got tî soz dem ku tu xwe ji min qut nekî. Bira têkilê me bi hev re hebin yanî em ew kin. Got ana got ez ser sozê xwe nesekinîm. Got min efû bike ser sozê xwe nesekinîm, got tu ser sozê xwe bisekine. Min got dayik nikare ser sozê xwe bisekine çimkî hêsta dilê dayikê pir zor e yanî tişkî pir ecêb e. Yanî nayê hesabdan ewlad ti tişkî weka zarokê meriv şêrîn tune. Yanî tabî ki micadele meriv şêrîn e, tekoşîn şêrîn e, em bêjin ku çiqasa ku em bêjin çara dest pê kir îro bûye bi hezara şêrîn e, ku çe bitûna çiya Kurdistanê bi xwîna zarokê vî gelî hatiye avdan şêrîn e, hema zarokê meriv diha yanî ji me re diha ew tê zor tê. Çaxê ku tu çî biderê çaxê çaberê wan egîta jî tî tu weka layê xwe wan dibînî, tu weka qîzê xwe wan dibînî. Ez ana karim ser teva jî ku min wan dî ve jî ez ser teva jî stran jî derdixim dibêjim jî dilê min rehet nabe yanê ser wan. Dema ku derket got ana min got ku were ez te bibînim. Ez rûniştim ez bûm weka cemedê li ser erdê. Destê maş ki derket hat li vira hanê vî ber vî deriya got ana hela derkeve derve îca ji te bibînim. Min cesaret nekir. Dîsa bi diyarî ket ser vê ew ke derket got ana derket ez raket nava derî min bi dîwar girt. Min got bira min hîs neke ku ez ketime çi halê. Ez kenîm min bi dîwar girt. Min digot ana min got yanê dilî hebû ku sarimî şîn bibe ez jî sarimî şîn bim me ne min cesaret kir ne wî kir. Yanê wê hestê pir zor e. Ana ji ma bûye pir der. Hete xwest kem ki destê wexta sî yanî wî maş kirê ka belkî tişkî na ji ma bigota nego. Ay çiyayê çiya lo bi min çiya. Lolo berxê qurba te go dayê wezê lo herem çiya Lolo berxê qurba min go nerê lo bar giranê Delalê dilêm qurba min go nerê. Lo bar giran e ox. Golê lê dayê revinê ji min re nevêne re çiya Lo ez rêwî me ox. Lê lê dayê dilbirînê ji min re nevêne re Lê neçe çiya. Lolo bexêm qurban bi go vedêm neçe Lo tu biçûkî Lolo berxêm qurban bi go bar giran e Lo tu nikarî Golê lê dayê revinê ji min re nevê nere wezê tu reve berê xwe bide çiyayê Kurdistanê bi tûna şervana Lo weka min ê Lê lê dayê revinê ji min re nevê nere tu reve berê xwe bide çiyayê Kurdistanê bi tûna çavreşa Lê weka min ê. Ay dayê revinê dilê dayikê wan jî lê bi derd û kulê ox. Lê lê dayê revinê ji min re nevê nereşiya elo ez rêwî me ox. Lolo berxêm qurban bi goha evînê Lo qêle qijê Lolo berxêm qurban bi gozekê deynê Lo yek dipijê Ay dayê qurban bi go berxê min biçûke ji roza xwe re Lê hazir nine Ax Ax delalê dilêm qurban bi go berxê min biçûke Ax ji roza xwe re Lê hazir nine Ax Hûn ê loma ji min nekin cotka min dabîye Ax Wezê ji xwe re cotka Lê xwe digeriya Ax Ay ema nema nema lê ez goriya te me Ax Ax ema nema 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 ez bi hesreta we teva me Em dinya ku li çar perçeyê Kurdistan de şer e. Şerekî dijwar e û şerekî pir har e. Ez bawer dikim ez ji hestê xwe û ez ji dilê xwe ez ku saz fehm dikim dema ku firêvek van stran jî nakevin bîra min. Qet nakevin bîra min. Îro em dinêrin di rojava de wan dayikê ku li ber serê zarokê xwe rûdinê dilûrînin. Em hêstê wan dayika di dilê me de ye jî. Axîna wan dayika di kezeba me de ye jî. Çimkî divê tehl dibe, tirş dibe, tûj dibe, çi reng lê dibe bira bibe kezev kezev e, dayik dayik e. Dema ku em îro di çayê di rojava de ku vî şerî dest pê kiriye heye mehekî karê min ev e bi şev û bi ro. Yanê ku bi şev jî van strana ji bîra min naçin, bi roj jî van strana ji bîra min naçin. Carê ez bi rê de diçim ez ji xwe ber xwe dinêrîm dibêjim çimkî tu li ku nêrî xûnê, tu li ku nêrî axînê. Dema ku axîn lê hebe stran bi xwe tê çêkirin. Yanê çaxê ku tu li hêsirê çavê dayika de hêsirê çavê dayikekê jî ku ji çavê tê de dibe strankî. Axîna ku em bêjin ku zaroke divê ax dayê jî destê min nagête ew jî stranke ji bûna min. Yanê wisa ku yanê meriv kare li ser bibêje. Hela ez bawer dikim dayike ku dilê wan bi birînin her dayikekî weke biye bilbilkî ji xwe re. Di dilê xwe de weke bilbilkî. Kilamka diya min hebû digot dilê min sêla hesinî, digot akikê serî yek li binî, digot orta temûz û tebaxê dikele dikim nakim agirê nava dilê min natefînî. Stranê berê wan evê wan diha xweş dişê û xweş digotin. Weka wan ez ana nikarim weka wê bibêjim jî digotin a tişta ji ber xwe tê di kelîme bikirta wê kelîmê weka dîrokê bûn. Digotin di wê dunemê de min qimîşê diya xwe nedikir min nedigot min nikaribû bigota de hela vî dengê te em bigirin hema belkî tişkî bi te bû bira bi min e min wî cesaretê di xwe de nedî min nikaribû yanê ku min karibûya min hênkî bigirtana jî min digota em qimîşê te nakim digot ku çaxê dayika te mir digot tu perçekê goştê dayika xwe jê ke hişk bike bike dermanê birîna Dive derman digot. Got xwe kim êş diye, ma xwe elem diye, ma xwe neelînî diye. Digot dine. Çimkî em tev biçûk bûne diya min me xwe kiriye mezin kiriye. Ez di salî me bavê yanî çar salî me bavê miriye. Birê min di salî viye, birê min dina çilî viye. Dê xwedaya ser me bi wê fedakariya xwe, bi wê bûkîntiya xwe 14 sal ew bavên berhem mane. Bi wê ewka xwe bûkîntiya û fedaliya berê da ku beyî berê digotin ku kîjan zilamê çû mêra digot a wela me em ê merkekê digot em merkez ser bigirin. Diya min di ber xwe da diya min xwe tişt bas baskê xwe serê xwe ji kesî re netewa. Me anî heta vê mihelê micadelê ji wê bi me da naskirin. Yanî dema ku diya min xatiya min ana dibe kî divê ez wê carê çim mala wî, divê ez nifira diya te dikim. Ez diya te xeber didim çima? Divê ku diya te ewha neke û ewha nedikir. Diya te ewha neke te jî ewha nedikir. Kurê te çû hûn aîle da gedê we çûn. Dê ewha kir rê ji we te ve re vekir. Em bi diya xwe pir serbilind in. Wesiyeta xwe jî li min kiriye. Gotiye ku ez mirim. Ku Kurdistan çêbû, tê bînê bayraxa ernekê li ser mezelê min deynê, tê destê xwe li mezelê min xî bibêje hesreta goştê çola ji dilê te çû neçû. Ev ya wesiyeta dayika min e, min jî wesiyeta xwe li zarokê xwe kiriye. Min gotiye ku ez mirim hûn ê wesiyeta dayê bi cî bînin. Ez ê ser çiya ger hevkî bêjim. Ay Amed, ay Amed, ay Amed rave mêvanê lê te hatine Amed rave mêvanê te hatine Lê li ber deryanê Aya mesma te xudanê el kerî Lal laliyê Lê lê ame tu binêre mêvanê te kî û kiyê. Lê li Amed vê yeşa gerê lo yek delîlê Ay Amed re ve divê tevî tabûra lê xwe hatine Ay Amed rave rave lê tu govendê bigre Aya me direve tê xemla lê xwe girê de ye Wekî cara tê bikeve serê govendê tê tilî lî bikişîne ye Aya me digot çiya ger û delîx dane berî nava Sûrê dane ye. Lê li dayê re binê divê li Sûrê da li ber derya me zêx çêkirine. Lê li Amed divê we me soz daye me Sûrê azad bikin lê bi hev re ye. Ayî dike nakin Amed rana ve xudaniye li ke ye rûlaliyê ye ox. Ayî Amed rave ye lê xwe bilexîne ye ox. Ax ne ax ez nemînim ji we re. Divê topa wan awe tê nava koma xwendevana wa lê gerîlayê ax ax çavê dayika te birje ax divê dûmana havana çi ber perê asman li ba xwe dayê ax. Ay Delîl gazî diket vê çiya Gebran me fermanê Divê dişminê xayîn dora me girtiye Divê Amed ketiyen dirx ji me re nekiriye merta lê zindiyê Divê Lala Delî bira me sûnd xwariye bi çizgiya serokatiyê bi navê Şêrîne wax Ti car em ê gava navên paşê yê wax. Ay Delîl gazî dike divê Lala la bira wax Divê Lala bira tê re vehere berday ka me rûnê yê wax. Divê wele bira kesî emrê emra çiye kesî birayê neştiye nava şerda derneketiye Lolê daye qurban got vê dişmin topa avêtiye qurşun camiyê Daye qurban divê biye qîre qîra Qur'anê. digere. Ey wax li min divê pelê Quranê nava agir de pel bi pel digere dişe tê wax. Ax çiya ger gazî dike divê viya ne şerê eshabiya ye wax. Divê ne şerê Şêx Sîda ye divê viya şerê yedeka haşê ketkê ye nav Sûrê ye ye wax. Divê xemrê bavê karaçiye kesî ne şewtandiye ye camiya ye ye ox. Divê camî mala wa ku Xwedê ye ye ox. Ay do ez demînêm ez demînêm ye ox. Weze cenazê Mesûm û Mazlûm re nemîneyêm li erdê yê ox. Lê lê tayê emrê bav û kala çiyê ox. Kesî cenaze mekî nedîtiye yê li ser befê yê ox. Ax cenazê wan xweş mêra bi meha maye yê li erdê yê ox. Ay eger ku îsane ku vê ez îsane ax Merve ku ez merve fehm dikim ji îsanetiyê bira xwedî derkeve ye li vê dozê ye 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 ax. Lolo qurban bi gozê hew nava sûrê kete ye bi kuçe tenge ye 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 ax. Weze Zeynep Gulê Mehmed ya renga renge ye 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 ax. Ez ê xwe bi qurbanê dega aşê bikim dê de aşê çiya gerdaye ye nav û dengê ye ye ox. Ay li van xayina li van xûnxoran nemaye rengê ye ye ox. Ay ez ê bi kuçe sûrê diketeyim elê daye dengê ye ye ox. Ez ê çaxê ser dîwarê sûrê dinêre ax Dayê rebenê navê çiya ger û delîl û mesûm û mazlûm lê li te dayê ye ax Wele heta em sax bin li dinyayê jar em ji bîr nakin wê zilmê ye ye ax Wele hetanî sax bim li dinyayê çavbizge were ser mezelê min e ax Balê xe bêjin ez ê bi herêyim wê hesretê ye ye.